یاسaya ژماره 9 ewa ku li sala 2007 ji Parlemanê Kurdistanê derçûy ya maf û îmtiyazatên kesokarên şehîd û enfal kiriyan. Boyaciyê Baso Rûniştinên Civaknasoyî yasa nasano dibêjin kêm û kasî di nava vê yasayê de hene. Komeka pêşniyara me berhev kirîn. Ev belkî pitir ji bîst pêşniyaret gelek giring in. Ji wan pêşniyara ev ê girêdayî rewşa jiyana kesokarê şehîdan. Çi warê sexlemiyê bit, çi perwerdeyî bit, çi meîşeta wan a bitin, çi xizmetkarî û karî bitin, karkirinê bitin. û heta digehete dumahîkê bû hindê ev kesokarê şehîdan êdî xwedivî yasaya hene de bibînin. Êk ji parlamenterên Parlemanê Kurdistanê û endamê lijna yasayî dibêjît ji ber ji karkeftina Parlemanê di nûke da çi yasayekî nayete razvekirin. Nebîna rûniştina nava Parlemanê Kurdistanê de nabetin eger ku dîvçûn yan pêşkêşkirina têbîniya yan pêşkêşkirina projeya li ser razvekirina her yasayekê bêtin kirinê. Belku tinê ewa neyêtin kirin nava Parlemanî da ku eger hat û ew proje hatine rewanekirinê bû lijneyên taybetmend wan lijne ji raportên xwe nihayî sernivîsîn hingê neşinê hele bikin bû çünkü desta serokatiya Parlemanî ji ber ku em hemî zanin ku evrûge ji egerê hindek nakokiyên siyasî gorapana siyasî ya Herêma Kurdistanê da Parleman neşetin kombînên xwe asayî encam dedin. Rêveberiya giştiya şehîd û enfalkiriyan li parêzgeha Duhokê jî dibêjît gelek ji kesokarên şehîd û enfalkiriyan ji ber vê yasayê zerarmend bûyne. Enfaliyetên اوت زگرد او جی قانونی بیارگر مثلا یه هی مثلا ما شش جنوسایت مالا که ده هین شون اندک زگرد بینه اوت خیزاندار هر کی راتبک بوده داوی کردن بس اوت زگرد مثلا هر ششا دو راتب دانه چهار دو دانه این اف حالت هنه کیم کاسی تو سایت هندی ده Armanca vê yasayê dabînkirina maf û îmtiyazatên kesokarên şehîd û enfalkiriyan e. Digel rêzgirtin û çavdêrîkirin û yarmetîdan bi curekî ku digel qebare û qurbanîdana şehîdan bikuncît bû sivikirina êş û azarên wan. Zêrevangulî Badînan Sat Zako.